Ji bona kêm nas bikin bê temaşevanê hêja di derbarê vê yekê de agahiyên zêdetir em ê berê xwe bidin bajarê Kobanê. Li wê dekê nûçeganê me Mihemed Mistefa li gel me hazir e. Mihemed dema te xweş be. Belê rast dema te û temaşevanê jî xweştir be. Belê. Mihemed yanî em dixwazin nas bikin ev pêngava ku hatiye destpêkirin ji aliyê hijmareke çalakvan û rojnamevanan ve hatiye destpêkirin. Dixwazin bêtir di agahiya derbarê destpêkê vê pêngava han de ji me re ragihîne. Bela rast carek din dema we xweş be yanî te behsa pêngavê kir ku ev pêngav ji aliyê rojnamevanên Kurd ê ku li bajarê Kobanê dimînin ev pêngav hatiye destpêkirin. Yanî ji aliyê rojnamevanan de dest pê bû piştre êdî ferhtir bû ku gelek çalakvan û her wiha rojnamevanên Kurd ê ku Li derveyî Kobanê yanî em bêjin ku ser asta Rojavayê Kurdistanê her wiha kesên ku rojnamevanên Kurd ê ku li derveyî welat jî kar û xebat didin meşandin û ne tenê rojnamevan gelek çalakvan û welatiyên hane ji bajarê Kobanê ji ji herêmê Cizîrê ji bajarê Efrînê yanî gelek ser asta Rojavayê Kurdistanê em dikarin bêjin tevlîbûnekî pir baş çêbûye yê vê pêngavê ku bi taybet daxwaza ku navê Eynul Ereb li ser Kobanî di belgeyên ên resmî ên hikûmetê de neyê bikaranîn navê Eynul Ereb ji ber ku bajarekî dîroka xwe heye, çanda xwe heye, ji kêliya ku ev bajar hatiye avakirin navê wê Kobanî ye. Ev navê Eynul Ereb ji kê derê hatiye? Yanî ev nav ji ber kiryarên hane ku hikûmeta Be'es derheqê gelê Kurd Pêk dianî di Sûrî de bi taybet ku navên kurdî qedexe bûn, navên bajarên kurdan û gundên kurdan dikirin navên erebî ji bo ku dîroka yê gelê kurd li vê derê tune bike, binixumîne. Yanî civakek bi dîroka xwe tê naskirin, nasnameya Civakekê çanda wî ye, dîroka wî ye, bajarên wî ye, warên ku tê de mezin bûye. Lê ev kiryan ji aliyê hikûmeta Be'es de ku dest pê kiribû navên Kobanî xistibûn navê Eynul Ereb, gelek gundewarên Kobanî navê wê guhertibûn. Ji xwe ne tenê li Kobanî jî yanî li ser asta bajarên Kurdan ê di Sûrî de ku diman. Lê mixabin îro heman hişmendî, heman zihniyet berdewam dike. Piştî ketina rejîma Be'es dive bû ku ev kiryarên hane ku sîstema Be'es derheqê civaka de dida meşandin, bi taybet civaka Kurd de dida meşandin ku dixwestin vê civakê bi riya qirkirina çanda wan, zimanê wan, guhertinên guhertina dîroka vê civakê ku navê bajarê wan diguhertin ku Kurdan li vê derê asîmîlasyon bikin û bihelînin û tune bikin. Ev kiryar dida meşandin. Lê îro piştî ku ev sîstem ket heman hişmendî berdewam dike. Îro hikûmetekî demkî ku li şûna sîstema Be'es hatiye ser desthilatdariyê lê mixabin bi heman ew sîstema ku sîstema Be'es li ser van bajaran dabû rişkandin heman sîstemê berdewam dike. Yanî îro ku em bifikirin ên şoreşek li Sûrî pêk hatiye îro sîstemekî desthilatdar ketiye divê em di wan karên ku vê sîstema hane desthilatdar ku nehate qebûlkirin û li hemberî wê şoreş rabiye divê em wek wê berdewam nekin yanî divê em vê siyaset vê hişmendiya ku civakan tê civak têne qirkirin çanda civakan nayê hurmetkirin navê bajarê wê nayê hurmetkirin divê em bi vî rengî berdewam nekin. Lewra yanî tevî ku lihevkirinek jî hebû di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Şamê ya demkî de ku wê taybetmendiyên herêmên Kurda hebin, wê çand û dîroka û zimanê civaka Kurd di herêmên xwe de wê werin parastin. Lê tevî vê yekê jî mixabin yanî em dibînin hikûmeta demkî navê Eynul Ereb esas digire. Yanî bi taybet ku malperekî Yên Facebookê yê ji bo wekû ya Rêveberiya Herêma Kobanî ye ku bi navê malpera Eynul Ereb hatiye nivîsandin. Navê Kobanî nehatiye bibîrxistin ya jî nehatiye nivîsandin. Yanî ev bi xwe jî nerazîbûnekî mezin him em wekû rojnamevanên hane ku li Kobanî dimînin û Wekû civaka Kobanê jî û ne tenê Kobanê. Ez barim ênê herêmên din jî ên Kurdistanê vê yekê qebûl nakin ku îro navê bajarekî ku xwedî dîrokekî pir mezin e were ew kirin yanî. Hemed yanî di vî warî de qet win li pêşiya plansaziya we heye ku win bi parêzgarê bajarê Helebê rûnên ji ber ku Kobanê tedî girêdayî Helebê ye. Tiştekî bi vî rengê heye heger hevdîtinek we bi wî re çêbibe ji bona ke vê xisûsiyeta han te jî got te got di nava peymana 29 çileyê de gereke xisûsiyeta herêmên Kurda were parastin. Navên bajaran jî xisûsiyeta bajêr e. Êdî gereke neyê guhertin li gorî peymana 29 çile. Qet we plansazî daniye ku hûn parêzer rûnên? Belê Araş, xwe ev pêngav ne tenê wê li ser malperên civakî be, wê di demê pêş de jî çalakiyên di nava qadên bajarê Kobanê de jî wê were birêxistinkirin, were lidarxistin. Yanî pêşengtiya wê rojnamevanên ku li Kobanê kar dikin dikin lê wê bi tevlîbûna tevahî civak û beşên yên bajarê Kobanî be. Li aliyekî din te behsa hevdîtinê kir, yanî Piştî rûşkandina Rêveberiya Herêmê Kobanê li Kobanê ku hat rûşkandin, êdî wekû Ofîsa Ragihandinê ku ew bi xwe jî girêdayî parêzgeha Helebê ye ku li Kobanê ji bo kar û xebatên rojnamevanan hesan bikin. Ev ji aliyê rojnamevanan ve ev helwest hate diyarkirin ji bo wê ofîsê ku ev ofîs jî vê banga me bigîne parêzgeha Helebê ku em qebûl nakin navê Eynul Ereb were karanî li ser bajarê Kobanê û di di em bêjin belgeyên ên hikûmetê yê ku têne yê resmî têne bi karanîn. Yanî bi taybet ofîsa ragihandinê yê ku em bêjin li Kobanê hatiye rûşkandin jî dema grûpekî WhatsAppê hate avakirin ku ji bo dayîstandinê li gel rojnamevanan bikin, hemû rojnamevan cihê xwe tê de bigirin, ew jî bi navê Eynul Ereb hatibû nivîsandin. Helwestekî tundiyê rojnamevanan li hemberî vê yekê çêbû ku navê grûpê jî hat guhertin kirin navê Kobanî. Lê hîna gelek tişt mane. Yanî navê Kobanî li ser malpera ya resmî ya Kobanî hîna Eynul Ereb dinivîsînin, hîna di belgeyên xwe de Eynul Ereb dinivîsînin. Wê li gorî agahiyên me ku divabû di van demê de berpirsê Ofîsa Ragihandinê ya Parêzgeha Helebê divê derbasî Kobanî biba hevdîtin li gel rojnamevanan pêk bayna lê heta niha ev yek pêk nehatiye di demê pêş de ji wê pêk were yan jî pêk neyê ew jî ne diyar e lê gavekî vî rengî divabû ku bihata kirin hatibû plankirin lê heta niha hîna Pêk nehatiye ji xwe van mijaran jî heger civînekî bi vî rengî çêbibe wê ji aliyê rojnamevanan ve ev daxwaz wê yekser werin kirin û nerazîbûnên me wekû rojnamevanan di vî warî de wê helwesta me aşkere bibe û wekû me behs kir jî yanî wê çalakiyên hane ku li qadên wekû xwepêşandan li qadên Kobanî jî wê çêbibin û ti carî Kobaniya berxwedêr ku bi saya Egîd û Gulîmorên Kurdistanê navê Kobanî di cîhanê de deng da bi berxwedaniya xwe wê bi dîroka xwe wê kes nikaribe vî navî binixumîne carek din. Belê. Hemed pirsa herî dawî ji te bikim, beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Ew wêneyê li ser kompûtera we ez wêneyê bazekî ye. Hinekî behsa wêna ji min re bik, ji ber te jî ji Kobanê ye. Ew kevn e bêguman beriya şer bû ez bawer im. Te hinekî behsa wê kiriba û di şer de jî, şerê Kobaniyê de. Bela rast ji xwe çîroka vî teyrî bi rastî çîrokek xwe balkêş heye. Yanî ev wek ku qada azadî jê re dibêjin. Beriya beriya şoreşa nozdeh tîrmehê bi qada ekspresê dihate naskirin. Ev ji aliyê hikûmetê ve hate dayîn li Kobanê wekû qadekê. Lê rengê wê ne kesk û sor û zer bû. Rengê wê ku bi rengî fidî bû. Êvarê ji alî ciwanên Kobanî ve dihatin ev ev teyr bi rengê kesk û sûr û zer dikirin. Sibehê radibû hikûmetê didî ku rengê wê kesk û sûr û zer e radibû hikûmeta Behs radibû dîsa tekra bûya dikirin dikirin fidî. Bi şev dîsa dibû kesk û sûr û zer. Yanî hema wanî berdewam dikir. Ji xwe di piştî şoreşa nozdeh tîrmehê jî êdî rengê xwe yê kesk û sûr û zer ma. û wek qada azadî nav lê hat kirin. Ji xwe her kes dizane ku berxwedaniya Kobanê berxwedaniyekî pirî dijwar bû, şerekî pirî giran hat kirin. Bi taybet di taxa ku ev wekû qada azadiyê wekû bekî di wêneyê de jî xuya dike bibû derdora vê qadê bi tevahî avahî rûxandîne yanî şerekî dijwar hatiye kirin lê û Belkî bi sedan mermî jî li xwe li teyr ketine lê ev teyr ji ber ku bi navê Azadiyê hatibû navkirin heya kêliya dawî jî ya berxwedanê bi vî rengî sekinî ma û ti bandor lê nebû tevî ku ewqas mermî û parçeyên Belê Hemed Hemed piştî şer bi dawî bû qet hat nûjenkirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve? Yanî wekû qad derdora wê hat nûjenkirin lê wekû teyr bi xwe wek xwe ma. Yanî ji ber ku ev bi xwe jî yek ji şahîdên berxwedaniyên bê hempa û destanên dîrokî yê ku di Kobanî de hatin nivîsandin ev bi xwe yek ji şahîdê wê ne. Yanî dema ku tu werî Kobanî tu derbasî vê qadê bibî tê bibînî ku bihna berxwedaniyê ji vê teyrî tê. Belê. Rastî jî Mihemed cara pêşî dema em hatin me serdan kir ev yekaya me dît bi taybetî guleyên ku li wî bazî ketibûn gotin êdî hemû şer li derdora vî teyrî hate kirin lê weke te anî ser ziman ew teyara neket yanî ew bazê han weke xwe ma. Gelekî spas bi hêvî me ku navê Kobanê jî weke xwe bimîne. Reseniya Kurdan jî li bajarê Kobanê weke xwe bimîne. Nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bona kê vê pêngava ku we rojnamevanan dayî dest pê kirin. Em spasiya te dikin gelekî spas.